Serdana endamê Serkirdatiya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya bibe menber ku hemî endam û kadir û serkirde ji zindan Şaxê Zaxo ji layê berpirsê Rêxistina Zaxo û endamê Serkirdatiya. Em ê piştgiriya referandûmê. Hîç ferq û cudayî di nexema yek partiyê Kurdistanê de nîne li cem Cenabê Serok. Jî bî. Li cem Barzaniyetê hizb wesîlek e, ew hizb xizmeta vî miletê. Vî tiştî berdan, dev ji min berneda. Min got ya ew qas ez biha me. Îro yek ji kurê rêbaza bavê netewa Kurd Barzaniyê Nemir li nav hewa de amade bûye. Piştî zorîk û zehmetîk li ser destê mixabin navê Kurd li ser e. Lê wek miletê me tê xuyakirin nûnerê rejîma Beis li Rojavayê Kurdistanê. Xêrhatina têkoşer Mamosta Ebdirehman Apo dikin. Hêviya me ew e ku ew têkoşerên heta niha di zindan û girtîgehê PKK'ê de ne, Ew zindan bên azadkirin wek çawa çavê me li rêya mamoste Ebdirehman Apo bî, çavê me li rêya wa hevalên me ye.